Pişra Qudûsî xwe avêt nigê min, got kekê Şîrê tu li vê dinê çi bixwazî ez ê bidim te. Ya min got ez tiştekî naxwazim. Got li Qafqanîstanê 77 vîlayê me hene. Nîvî ji min re nîvî ji te. 33 erebê me hene. Nîvî ji min re nîvî ji te. Ya min got na qardeşim na. Ana tu belayî ez naxwazim mal û milkê te. Erê Xwedê heq şahid e. Pişra hat bîra min, min got bi şeref Ez derketime yurt dişî, telefona min nakişînî. Ez îro dereng çûme qehwê. Ana Îbo û Yaşo ji derdê min dîn bûne. Min got wela ez diçim, min got ez diçim qehweya Îbo, min got hevalê min li benda min in. Erê Xwedê heq şahid. 187 kes va temaşe dikin. Çi? 167 û ê ê. Ê ê. Qudûsî got ya eyb e ji te re, gotiye ji Afxanîstanê hetanî Kurdistanê bi niga herî, got wa helîkopter ber deriye, şofêr bibire, got bila te deynê wê derê. Erê wela. Helîkopter. Erê erê. Ez û şofêrê te em helîkopterê siwar bûn. Em hatin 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 qandî saetekê. Em tam hatin sînorê Qafqanîstan û yê Kurdistanê. Li ser çiyayê Qermeşokê helîkopterê te got req û xera nebû. Erê. Şofêr li min hêrî min li şofêr nihêrî. Min got çi bû? Got kekê Şêro heqê xwe helal bike got em dikevin. Xwedê heq şahid e. Şofêr bi telaş bû. Ê xalê Şêro. Ê ê min got meraq neke ez li vê derê me ez ez Şêro me Şêro. Min serê xwe di helîkopterê de derxist ez çi bibînim ew wela çi helîkopter ber bi çiya ve dikevê perwane sekiniye ez çi bikim çawa bikim hema min kemer ji ber pantorê xwe derxist de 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 wela ez çûm min xwe giyand perwanê. Min kemer pê va girê da bi perwanê û min ba kir naşxulê. Hetanî Xwedê qewet da min, min cardi ba kir na na naşxulê. Baweriya we ji Xwedê bê cara yekem e ez ew xwe neçar bim. Cardin hetanî Xwedê qewet da min, min got ya Allah! Min pê girt û kaş kir. Ewala helîkoptera te şixulî. Baweriya we ji Xwedê bê heye qandî bihustekê maye ku em li erdê bikevin. Wan helîkoptera te car din şixuliye û heval ket. Helal be ji te re yanê helal be ji te re xalê Şêro ya. Şofêr jî wisa got. Helal be ji te re. Wele got. Got helal be ji te re kekê Şêro. Em qandî nîv saetê hatin şofêr çi bêjê baş e. Çi got? Dibê ez birçî bûm. Rola min got ev der ciyê birçîbûnê ye he. Tu zanî em çiqas li hewa ne. Got wellahî kekê Şêro got, nexweşînek min heye got gava ez xwarin nexwim tansiyona min dikeve, tansiyon bikeve ji xwe tu zanî çi dikeve. Lê ez mirovekî jîr im, min texmîn kir wê helîkopter bikeve. Ez çawa bikim çi bikim min got ana dîzik bi te re heye tune? Got heye. Min got tu agir bide binî estê. Agirê helîkopter? Erê erê min got tu bide binî estê. Min destê xwe derxist di cama helîkopterê de min geran, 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 geran eh wele min pê girt. Piştî neqalê Şêro. Min şidandiye, jinandiye. Tiştê ku bikeve destê min ez ber didim. Min anî, anî, anî neyse min bi zorê li derva perçekî wisa kir hundir, anî karê bikeve hundir. Baweriyeke we ji Xwedê bê hey kewek heye qasî golikekî. Maşallah. Golika erê wa. Neyse min ji hev derxist avêt hundirê dîzikê wela me bilxurek jî çêkir da berê û me zikê xwe têr kir min hêrî wa ez ser qehwê bûm. Erê min got vir bisekine. Dikerê yo divê kekê şîro divê yo ez çawa bikerim Xwedê îman da te tu zanî em çend hezar kîlometre li hewa ne ma ev texsî ye dolmîş e min got tu bisekine. Ez Şêro me Şêro. Min got kindir te re heye tune? Got heye. Min got tu kindirê berde. Wele camêr berda, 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 min jî berda. Min xwe pê va berda, berda, berda. Baweriya we ji Xwedê be belkî ez qasî saetkê bi kindirê ve hatim. Erê, erê, dê me em 4000 kîlometre jor bûm nizanim. A ez hatim min hîn we li ber derê xwe me. Loma ez dereng, dereng mama. Loma tu dereng maye? Erê, erê. Êra destexane vale ye. Destexane çi ye? Ro ez ê te ez ê te bikujim wele ez ê rokê biya bikujim. Tuwalet tuwalet. Ha erê vale ye. Ha tamam bi destûra we. Hûn mijûl bibin ez tên. Tamam xalê Şêro. Ro hûn çi dikenin ana? Em heneka dikin ji xwe re. Ha henek tamam bikenin ji xwe re ez tên. Were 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 were. Kuro ka lê binêr binêr. Kuro 3000 kesan parve kiriye law law. 4000 heb jî Ecibandiye. Kuro 3098 kes jî kuro kuro şîrove kiriye law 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 ka şîrove em bixwîne ka kê çi gotiye. Tamam tamam. A ji Ewropayê bi bavê Xezalê nivîsandiye berde xalê Şêro binê te erde gotiye. Bis bis ji Semsûrê Ebûzer Nazik nivsandiye lo wer meke lo wer meke xalê Şêro wer meke. Ji xwe ez yaralî me derdê min zêde neke. Se ji Cizîrê Kazimê lawê Cûdî nivsandiye gelek spehî ye xalê Şêro. Ger em mirov di şûna keviran de derewên xalê Şêro bipavêjin panzêre, ger tesîra wî zêdetir be. Xwedê rast gotiye. Kuro, telefon ji min re hat karê min derket, ez ê de ez ê çûm ha. Ku va xalê Şêro? Kuro law dibêjin esman çiriya ye ez herim bidirû bidirû. Law law.